Endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyeyê derbarî armanckirina deverên Kurdî li herêmên Cizîrê û Kobanê dibêje, Amerîka naxwaze ti hevpeymanên xwe ji dest bide. Ji ber vê yekê hewl dide hevsengiyê di navbera wan de peyda bike û dilê hemû hevpeymanên xwe razî bike. Fuad Elîko endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyeyê ragihand ku Tirkiye bo bêhtir ji 70 salî hevpeymanê Amerîkayê û çekdarên PYD'ê ecendeyên Amerîka li dijî DAIŞ'ê cîbicî dike. Lewma Amerîka dixwaze kêşeyan çareser bike bê ku her du aliyan ji dest bide. Herwiha Elîko got jî ku di deman ha de Amerîka hewl dide baweriyê bi Tirkiyê bîne ku Amerîka wê PYD'ê ji PKK'ê cuda bike. Lê Tirkiye rojde li ser nerîna xwe dibêje ku ew ê tevahiya navçeyan ji çekdarên PYD'ê pak bike û derbarî mana Amerîka li Sûriyê bo dema sê mehan Endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê got, Ji dema ku rêveberiyên doseya Rojhilata Navîn û Sûriyê bi taybetî di îdareya Trump de hatine guhertin, Pompeo bû Wezîrê Derve yê Amerîka, siyaset û nexşereya Amerîka ji bo deverê hate guhertin. Û weke ji nexşereya nû ya Amerîka tê xuyakirin ku Amerîka wê bo demeke dirêj di Sûriyê de bimîne û bi esanî ji Sûriyê dernakeve û bi taybetî heta çekdarên mîlîsyatên ser bi Îranê ve li Sûriyê hene. Fuad Elîko got jî ku Amerîka di dema niha de teamulê li gel rejîma Esed nake û Amerîka peyman daye ku ew beşdariyê di dubare avakirina Sûriyê de nake heta ku hikûmeteke nû newê avakirin û ev çend wateya mana Amerîka bo demeke dirêj di Sûriyê de dide. Derbarê doza Kurdî, Fuad Elîko got, Di dema niha de doza Kurdî bû beşekî sereke di çareseriya krîza Sûriyê de. Her wiha bû cihê giringiyê li cem Amerîka û Rûsya û Yekîtiya Ewropa. Ew her sî alî tekez dikin ku çareseriya krîza Sûriyê bi bê çareseriya doza Kurdî nayê kirin. Elîko ronahî xist ser wê çendê û got ku rast e doza Kurdî bû cihê giringiyê li cem Amerîka û Rûsya û Yekîtiya Ewropa, her wiha bû beşeke sereke ji çareseriya krîza Sûriyê. Lê eger heye ku çareserî ji doza Kurdî ne di astê pêwîst de be û ne li gorî daxwazên gelê Kurd be. Elîko berdewamî bi gotina xwe da û got, Bi alîkariya civaka navdewletî çareseriyeke nerînî ji doza Kurdî wê were kirin û wê li gorî daxwazên gelê Kurd be. Derbarî pêşeroja navçeyên Kurdî li herêmên Cizîr û Kobanê, endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê got ku navçeyên Kurdî di qonaxeke hestiyar de derbas dibe, da zanîn ku zehmet e Amerîka rê bide Tirkiyeyê derbasî herêmên Cizîrê û Kobanê bibe.